Ebdulqadir cotyarekî qeza Berdereş e. Ewî ev sala de heta 800 dûnemên patateyan li nava deşta Navkorê çandibûn. Niha wî hemî berhemê xwe yê kom kirî û yê hîna di nava van kogehên sarker de da ku bi plan û bername rewaneyî nava bazarî biketin û weke det diyarkirin Îtaliyê kualitiya xwe da patateyeka herî baş e. Ew sal 800 donum patate zêtir man çandibû û maşallah întacî zor zor baş bû û ew patatê helman qand zorbey hînamane naw berra dekan û qismekî kêmanî firoştiye êsta bo mesrefî emel û tiştman. Ev sale li sinûrê parêzgeha Duhokê li gor datayên ku hatîne tomarkirin heta 40,000 dûnemên patateyan yên hatîne çandin û tê çavarêkirin berhemê wana bigehîtin 380,000 tanan ku ev hanê li dev şarezayên çandinê rêjeyeka kêm nîne û divêt bû derve bihêne rewanekirin. Berhemê patata bi şêwekî am ev sala gelek zortir e û baştir li çav salê berî nû kem şên bêjin du ca sê ca hinde zortir e. Em pêtî vê pindê ne yanî ev patatê nav mexzenê rêjeyeka gelek geleka zor e. Em pêtî vê pindê ne ku firêkeyne bi derve jî. Ji bo saxkirineva vî berhemî û parastina wana di nava kogehan de Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi piştevaniya kompanyayên kertê taybet di aliyekî de li nava vê deşta Navkorê ya bi erkê dirustkirina 70 kogehên sardker rabûyî û di aliyekê dî de ya kargehên beremînana fîngeran ava diketin. Ev proje ku dikevîte pişt min proje dirustkirina kargeha cotyar e ku ji aliyê kompanyayeka kertê taybet ve û bi piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê tête dirustkirin. Digel temambûna xwe ev kargehe dişêtin di her salekê de 50 bo 100,000 tanên patateyan li cotyaran werbigirîtin û fîngeran lê berhem bînîtin. Arî Husên Kurdistan 24 Deşta Navkorê.